Dem baş temaşevanên hêja, ev dem û hemî demên we xweş bin. Em dîsa vê êvarê bi bernama Destûr hember we ne. Em hêvîdar in em ê vê êvarê dîsa şevbêrkek, êvarokekê xweş derbas bikin. Wek we em bêjin ew kê de jî reklama de jî dît du heb mêvanê min gelek bargiran, gelek Gelek tijî dengxaş vê varê mêvanê min in. Lê berî wan ez ê hinekî em ê hinekî sebra xwe hinek bîna fire, meydan bira hinekî germ bibe. Ez ê stranekî wiha hinekî meydanê germ bikim. Hemî mêvanekî min amade yî lê ê din mixabin hela nehat. Bo wê hinekî bîna bîna fire. Dixwazin ez Ez bi stranekî hinekî ça dibêji wek her her tim serî gowa lê badim heya hinek temaşevan hinek şopîner dibêjin şopîner peyvekê nû niha hem ez lê dikenim hem ez jî dixebitînim bira hinek şopînerê me berhev bin û ez hêvîdar im her kî jî me temaşe dike niha de kerema xwe yanî hema hinek parve bikin hinekî hinekî hinek hêz qewet bidin me hinekî alî me bikin kerema xwe bira yanî hûn ji pê ve kêf xweş bin da tenê em na. Dîlber canê min nizam bû welê dilî hoye. Ve yetîmê min serê xwe vekir lê qîr belaye. Min hê bala xwe didaye dîlber razaye xewka şîrîn. Ne tu tiştê pîsê mêra destanî ye lê ser memkaye. Were dîlber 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 canîm. Keçê te ez kuştim xwînam kanîm. Dilber canê ben ziravê lê gerden golê. Keçê me sekine derê malê lê li ber holê. Ve yetîmê vê sibengê ji bona ramîsanekî çima te ez dîn û har kirim lê berdam çolê. Were dîlber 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 canê Keçê tu ji min re ê mêşê lê vê dikanê. Dilber canê min got dilê vê varê hê tev Min ê bala xwe didaye kewa gozela gogeçî ber derî ra lê hê hat bihurî. Kuro bira şevekanî vê şevê devê min biketa xal û xetê li gerdenê. Bira berî min bidana taşxana Erdehanê kela lê hê bikevîrî. Were dîlber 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 canî. Keçê te ez kuştim lê hê xwînam kawenê. Hêsrê çavan varîne dîlberî dîlber Canê ciwan neyşîne dîlberî dîlber Hêsrê çavan varîne dîlberî dîlber Canê ciwan neyşîne dîlberî dîlber Min ji canê xwe xêr nedît dîlberî dîlber Tu bibîne lê dîlberî dîlberî dîlber Min ji canê xwe xêr nedît dîlberî dîlber Tu bibîne lê dîlberî dîlberî dîlber Çi bikim hez dikim ji te Ez nikarim vî dilî xwe Tu dermanî dilê min î Roniya çavê min dîlber Tu dermanî dilê min î Roniya çavê min dîlber. Xazlana ba tevama nexweşî nav ciya biyama Destê te ser serê min ya Hingî mirin xweş bû dîlber Hingî mirin xweş bû dîlber Çi bikim ez dikim ji te Ez nikarim vî dilî xwe Tu dermanî dilê min î Roniya çavê min dîlber Tu dermanî dilê min î Roniya çavê min dîlber. Ez û te her du heval in, bo we vînî zaf dinalin. Beko evanî gundî me em ji hev dûr kirin dîlber em ji hev dûr kirin dîlber çi bikim te ez dikim ji te ez nikarim vî dilî xwe Tu dermanî dilê min î. Roniya çavê min dîrve Çi bikim ez dikim ji te Ez nikarim vî dilî xwe Tu dermanê dilê min î Roniya çavê min dîlber. Belê hem bira rehmet Nemir Esker Demirbaş bi yekemîn strana Dîlberê ya wî bû. Stranek gelek xweş. Piştî wê jî ev Dîlbera ku niha rîtm jî me got bira Xadê sihet qewetê bide hem hunermend Dilovan muzîk a wî ye hem jî dîsa hunermend Emele Can gotin jî ê Emele Can in. Gelek stranek gelek xweş dilê meriva dixe. Sem jî vê varê dilê min hat min got nizanim min ça got lê yanê dibêje aşpêjek gele berê xwarinek çêkir xaşa wî here paşê yanê hêviyê bi muşterî jî bixwin. Xaşa min çû min jî ew stran xast bêjim min got belê ez hema hinek silavan hinek hinek peyaman bixwînim piştî wê ez mêvanê xwe bînim ser ekranê. Dewran Amed silava dike silavê me jî bo Dewran Amed xortê hêja silav û hezkirin ji me. Xetîf Baytekîn dibêje êvar baş silav weşan xweşkekî derwêş ser serê min hatibî kekî Xetîf lê mêvanê me yê pêşniyarê te nehat ya nehat nehat em hêviyê ne hela. Dibêje tekira trenê teqiyayî loma em jî dibêjin temam em jî lê bawer dikin ka nehat. Şev Avtar Erhan Kiçen çi ziman in nizanim em navek wisa dirêj Tu xêr hatî bêje elê sire bê min sezê bêjim walla tu xêr hatî. Gökhan Uzar xarziyê min dibêje êvar baş xalo ser serê min hatibê. Mustafa Gül dibêje silav û rêzên germ silavê me jî bo we her hebin xêr hatibin. Mehmet Çakmak Hevalê me yê hêja temaşevanê me yê kî her tim me dişopîne bi me re êvar baş bernama we bi xêr serkeftin ji bo we hunermendên hêja kekê Derwêş û mêvanên we jî xêr hatine her bijîn weşan xweş silav û rêz ser serê min hatibî Mehmet Çakmakê hêja. Belê wezîrê Kinyas Mîrzoyev dibêje êvar baş kekê Derwêş êvara te jî baş tu ser serê min hatibî. Erîknas Kamîlova xanima hêja dibêje hûn emrê duda didin kilama her hebin deng way spas gotinek pir xweş bû. Carna carna tiştê ha meriva motîve dike ha spas spas gelek spas. Erîknas xanim. Firat Cevdet dengbêjê hêja dibêje êvar baş her bijî deng û dilê te xweş bi gelek spas ser serê min hatibê. Alî Osman Yildiran me re baxek gul û hezkirin û nizam çi şandî ser sera ser çava hatibi. Devran Orhan dibêje silav apo ser serê min birazî hêja silavê te ser çavê min. Nîhat Yilmaz ew jî gotî selam. Aleykum selam em bêjin. Serhedî Elbak dibêje deng û dilê we sax be ser serê min hatin. Belê em hemen mêvanê me yê halî hazir de hazir e bedîlê deng zêrîn û deng xaşê Êzdîxanê tu ser serê min ser çavê min hatî. Ez hertim te re wisa dibêjim îro jî wisa bêjim da. Tu çi bêjî Tu xêr hatibî. Ser çava di nava xêrê de bî gelek spas. Dengê min tê deng deng temam e. Pir baş tê pir baş tê. Baş e birayê ezîz dengbêjê hêja Derwêş Can birayê min ezîz hevalê min delal gelek spasiya te dikim careke nîro em mêvanê te ne û silavên bo hemû temaşevanên hêja yê ku me temaşe dikin silav û rêzê min ji bo teva. Ser serê min hatibî, ser çavê min hatibî. Mêvanê me yî din hela rê dayê em hêvîdar in ew jî zûtirî bê bigihîje me. 17 deqe jî derbas bû nizanim yanî rastî ez niha xeyîdîm jî yanî tiştekî pir normal jî nîne viqas wext. Te bê em ê ceza kirin em ê lê bibirin. Erê em ê cezakî lê bibirin. Belê ser Serhedî Elbak dibêje ez jî mamoste Bedîl salê dixwazim. Erê welleh Serhedî Elbak navê te tam çî nizanim ez jî salê dixwazim û dixwazim. Dixwazim na salê bû hewqa sal min salê berî Bedîl nas kir. Min salê nas kir û min got kiro ev denga ev sewta ev kî ye va viya distirê. Paşê pey re min Bedîl nas kir. Yani eva ji dîroka wexta Nuh Nebî hela yani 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 yekî gudar dikin yê bêjin belkî do napêre loma ez sal nodî bûne nod bûne. Demeke dirêj e. Erê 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 erê. Û salê hewqa sal ji wê salê hetanî vê salê hele ez lê têr nebûm heyran. Kuma Serhedî Elbak rebeno tu kus lê têr bibî. De hêviya salê bisekine. Hemê xwe destpêkê de salê nebêjin hûn bihêlin birevin. Hêviya salê bimînin. Hêviya salê. Salê mîne. Tabi tabi bê li dawiyê. Tamam maşallah. Erê kekê xetîf te rast gotî ceza ki baş em ê bidinê hele bira bê. Belê Hisoyê Emîn derwêşan ji te û mêvanên te giranbiha re bernamek xweş û geş û berhemdar dixwazim silav û rêz li we re. Ya heyran yanî em hewl didin bername mernamê xweş çêbikin ber xwe didin lê hûn alî me nakin hinek parve bikin hinek belav bikin hinek reklam meklam bikin kî bira em ji kêfxweş bibin. Dibêje rastî jî salê pir xweş e dibêje pir xweş dibêje min jî salê nodan gudar kirî. Nizanim temenê te çi qas e not rastî not. Salê notî bû. Erê. Rast. Xazil wan çaxa ne Bedîl can. Erê wala salê xweş bûn. Ya her her wextek deme her demek wextê wê xweş e yanî her wextek xweş e. Hingê ji hingê re xweş bû vêga jî ji vêga re xweş e. Nalo em xwe re bay bay ber pişika xwe derdixin. Kiro kalbûn qe xweş e. Xweşbûn gê xortaniyê de. Ana sibe de em kal bûne qe em xort in ad nabînim maşallah. Ana sibe de min te re qala erê aha lê êş û jan û problem. Ya yani jiyan wisa ye ha jiyan meriv her weke xwe mîne jî nexweş e bawer bike. Her her demsaleke bêjim mirova wextê wê de xweş e. Wextê meriv gênc bû hingê xweş bû, wextê meriv dibe salê 25 30 hingê ew dewreke din e xweş e. Ku meriv diçe 35 40 hingê dîsa xweşbûneke wê din he tameke din û vêga jî gelek xweş e yanî. Erê em vêga yani heyf zêde dikin. Heyfa wan sala energî menergiyê me yani vala çû. Yani bê aqilî wir da bû. Xazin Yani ya mervê çawa bike jiyan tev pêk ve girêda ye û mixabin ya me Kurda ji ber ku kultur edet û erf erf û edetê me hene em tev pêk ve girêdayî ne. Gavê li derekê agir hebe tîna wî dide me em tev dişewtin. Gavê xweşî jî hebe dîsa tîna wî dide me me em pê kêfxweş dibin zanî. Rast birayim. Girêdayî hev in ça bikin yanî jiyana me wisa ye. Rast birayê erê walla wisa ye rast. Bedîl em stranek te gudar kin hela. Baş e ser çava. Piştî wê em hinek sohbetê em ê hinek sohbetê germ bikin. Ka hey te basa salê berê kir em hene Ahmedo, Ahmedo Ronî. Erê erê albîma te du da da bû bawerim ne Ahmedo. Ya yekemîn Ya yekî bû. Albûma ku salê min gotibû ev jî wê. Erê wir da bû erê erê. Ahmedo Hayrat nemiri ne hakimi kuro kede. Lo lo gundo wêrano şewtî mala ewano hevala min xapandin mîna biko ewano lo lo gundo wêrano şewtî mala ewano fincana min xapandin mîna biko ewano Oy oy fincanê gerden sorê mercanê Ji min e qurbanê soza dida min kanê Oy oy fincanê gerden sorê mercanê Ji min e bi qurbanê sozê dida min kanê. Mîna kora dixanî nexwende û nizanî Ketiye tora ewana tu bi dilê min nizanî Mîna kora dixanî nexwende û nezanî Ketiye tora nezana tu bi vî dilî nizanî Oy oy fincanê gerden sorê mercanê Tu ji min re bi qurbanê soza te da min kanê Oy oy fincanê gerden sorê mercanê Tu ji min re bi qurbanê soza te da min kanê. Oy oy fincanê gerden sorê mercanê Tu ji min merev qurbanê soza te da min kanê. Ya te ez birim te ez birim 30 sal bi 30 sal berî hînga mala te neke te çi kir te çi kir kuro te çi kir bê ber. Do salê berê xweş bûn avam çi. Siheta te xweş tu her hebî tu her hebî. Stranek xweş jî zanî. Belê rast e. Strana Ehmedo jî gelek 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 te yanî hinek jî em bêjin şîrova te jî tevê tiştekî daha xweş dayê tu ew ê çaxê jî yanî niha na lê em bêjin rehmet Mihemedê Mûsa bijî ew jî gelek baş rehmet Apê Egît bijî meya wî rih danê. Apê Egît ew lêxisbûne? Erê erê erê. Yani dibe ki rahmetî Xelîlê Evdile bijî ez baş nizanim. Dibek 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 yani niha ew dengbêjên radyoya Yêrîvanê bedîl ewana hinek dem û ew kê wan hene zanî mesela dema Apê Egît da hinek kesa strane dema Xelîlê Evdile da hinek kesa dema Apê Egît da em bêjin awayekî ew yanî cuda hatî tecîlkirin qeydkirin dema hinek Xelîlê Evdile de hinekê din ciyê din hemî ew ji radyoya Yêrîvanê de qeyd nebûne zanî. Mesela stranê rahmetiyê Şeroy Biro Şeroy Biro qet nehatî dibêjin nehatî radyoyê. Ew bes yanî li ciyê hinek ciyê dinê hatine tomarkirin yanî çawa? Yani Şeroy Biro rahmetlî bi ew kê tomar kirine Gurcistanê wir stûdyok kirê kirine. Ji bo ber şahî dewata nikaribûyî bihata rewanê. Hinek ji dengbêjek giran bû ya roja me de jî sayî bira. Na na ew yanî nizam wê çaxê te dî nizam çûna bêjim welata ku meriv ji welatekî here welatekî dinê hêsan bûye ne hêsan bûye em wê jî nizanin te dî. Erê gelek zehmet bû helbet helbet yanî mesela ez mînakek dîsa bidim ser wan apê Egîd xwe qal dikir. Mesela ew rehmetiyê Karapêtê Xaço. Ji gundê Rahmetî Qerapêtê Xaço peya hatine radyoyê. Strana lawkê Metînê heye ya rê da prova kirine, rê da. Rê da. Zanî ew stran strana Şengalê û gelek dirêj e. Gelek gelek dirêj e. Em ê ji bo ji bo bîranîna wan nexwe em ê lawkê Metînê jî bêjin. Erê bi şeref hema biraz sirê de lawkê Metînê be. Îja rahmetiyê Qerapêt jî gor xwe xaş kirî normal. Lê stran ew stran pir dirêj yanî ewana wisa kin kêmasiya radyoya Yêrîvanê ew zanî stranên klasîk gelek hema nîvî da birîne. Ew yanî wan mantalîta hê jî hey. Dibêje ya pir dirêj de bes bes du mal. Mesele ew e yanî di karê bêjim ragihandinê de medyayê de rastî jî ew pirsgirêkek e. Meriv carna diçe bernama jî bêjim televîzyona jî gavê strana meriv amade dike pêşî de provayê xwe dike dibêjin kerema xwe hema bes du bend herî zêde sê bend. Sê bend yani zêdetir bira nebe ez texmîn dikim wê çaxê jî yê wisa be lewma gelek stran weke hatine qutkirin. Belkî ne sûcê wan dengbêja jî 100% bawer nakim sûcê wan be. Bedîlcan mêvanê me yê din yanê kekî İbrahim hat derket nizam înterneta wî de probleme ye çi ye? Loma tu xwe hazir bike bo strana lawikê Metînê ez hema hinek peyama bixwînim. Hemî peyam jî hemî peyam jî got. Yê ku yê ku hatine me temaşe dikin ji pêla min ve jî silavê min li teva bike belkî ez navê wan nebînim. Ji ber Hema hemî jî hemî jî silava te dikin bi xwe taybet loma ez hemen ez hemen lez û bez bixwînim û tu strana lawkê Metînî tu me re pêşkêş bikî. Belê Cemal Dûrû dibêje saeta we xweş Bedîl can saeta te jî xweş. Zînet Dînçer dibêje Bedîl Brahîm silav li we qurban. Xweşika Zînet ser çava silavê. Mehmet Çakmak dibêje we saet xweş. Deng li dinê nizan çi min awaza we sax be dengbêjê hêja her bijî saeta te jî xweş. Pêşkêşvana me ya hêja Leyla Çildergûş dibêje deng li dinê be gelek spas. Kenan Emre dibêje Derwêşê Serhedê êvara we xweş derbas bibe em ji kêfxweşî şahiya de temaşe bikin. Amîn înşallah înşallah em jî wisa bêjin. Okan Lî dibêje saet xweş her bijî saeta te jî xweş. Hakan Demirlî dibêje here strana kewê. Ew ew biraziyê min navê min bûye her du jî Hakan û û Orhan texmînam her du jî ev xar biraziyê min tên. Kenan Kenan Emre dibêje yek ji silavê havînê were. Kîjan havîn nizanim. Silavê me jî bo havînê em bêjin. Havîna dengbêj be bar nizanim nizanim ez nizanim kê dibêje. Silavê havînê. Eger ew be silavê me jî ji wê re ew. Ew nîvî jî silavê me ye. Kîjan havîn dibe bira bibe. Havînê hate vê derê mixabin me hevdît lê me bername pêk ve çênekirin nebû hingê korona bû û nebû qismet hêvîdar im carê din. Ê way tu pê hesiyayî yanê qet ez haç tu nebûm. Em ê vê carê te pê bihesîn. Kinga xast tinga. Belê Gulşana domama min ser serê min hatibe Gulşan Musayevna Halilova. Ya navek Kurdî bilêk ew çi çarê navê Rûsî Qazaxî pey hev rêz kirî keçek Kurd û Kurdewar bigiher wê navê xwe Gulşan ya. Benê Husoy Emîn dibêje can can saet xweş be Bedîl can deng li dinê be her hebî Huso can. Kenan Emre dîsa dibêje ya xadê ber deriya xwe re henekê xwe me kîlo Kenan de bes da dengê we li dinê keda we awaza we sax be dengbêjê hêja saet xweş her bijî saeta te jî xweş. Erîknas Kamîlevna dibêje hey neyna me ne kilamê me kilamê me dîrok in edet in xem xeyal in henek û şabûn in hûn tev mêvanê xwe her hebin ha yanê hûn bi mêvanê xwe her hebin dibêje gelek spas Erîknas xanim. Hecî Ataman dibêje êvar baş silav û rêz mamoste Derwêş Bedîl Brahîm. Jî sax bî xêra te bî. Tahsîn Aktaş dibêje weşan xweş gelek spas helbestvanê hêja. Kenan Emre dîsa dibêje tey tey kêf û şahiyê we kêm nebe. Amîn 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 em bi hev re em bi hev re. Kekê Osman Güden ez bawer im tu jî lê nas dikî ne yan nasekî me ortak. Em her jî yani vê dawî de me nas kir nizanim. Ez bawerim bawerim kalka dimînin ne wisa. Ma kes heye Osman nas nake. Go ka tu çi dibêjî? Êvara we bi xêr be, silav û rêz dibêje, silavê me jî bo te kekê min hêja. Zanî bedîl ez vir bînim ziman ha bira yanê temaşevanê me zanibe taybet Almanyayê em bêjin. Civata yanê civata Êzdîxanê yê yekem min nas kirî Kekê Osman. Yekem ha. Bi saya wî me min tu nas kirî da me hev nas kir. 100% rast e. Sî çend sal berî hînga hesab ke. Ali Osman Yildiren dibêje can can sihet xweş be her bijî. İsrafil Mîzoyev dibêje her bijî. Hûn jî her bijîn. Dengbêj Emerê Entaxê mamostê hêja dibêje silav û rê ser serê min mamoste Emerê Entaxê. Cemal Duru dibêje her bijî. Mehmet Çakmak ku da çû Mehmet Çakmak bibexşîn. Em peyama we wenda dikin. Dengê we dilê we keda we awaza we sax be. Dengbêjê hêja we saet xweş. Gelek spas her hebî. Saeta we gelek xweş be dibêje Cemal Duru. Selîm Baran dibêje êvar baş Ozanê hêja gelek spas we jî. Kekê min hêja Şêx Remezan Saîdov ji ji welatê Kirgizistanê Bîşkekê silavên germ ji bo te û mêvanê te re dibêje ser serê min kekê min hêja bi xêr hatibî. Cemal Duru dibêje Bedîl can dengê te gelek xweş e rast dibêje. Gelek spas birayê ezîz Cemal zor Cemal Duru dibêje ez zaf û zaf ji te hez dikim Bedîl can bira hezkiriyê te jî kêm nebe birayê min. Bînbaşê axê hunermendê me yê hêja dibêje êvar baş silavê germ wera jiyana we nava xêr û xweşiyê de be her hebî her hebî kekê hêja. Mahîr Nebî dibêje êvar baş ji we re ser serê min Mahîr Can. Çava Mahîr Can. Çavê te baş. Şikrî Özden dibêje selam. Ahmet Demirat dibêje rehma Xwedê li apê Xerapêtê Xaço be amîn. Amîn. Rahmet lê bin. Rahmet wan hemiya bi ne tenê apê Xerapêt hemiya. Cemal Xinzor dibe silavê germ li te û mêvanê te hêja Derwêş Serhed. Kuro em xwe re peyama va diherin mala te nekeve. Abdulkadir Özkan dengbêjek Abdulkadir Özkan ser serê min hatibe. Baş baş bes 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 em wir da peyama min xwe bîr kir tu jî tiştekî nabêjî xwe re em dixwînin û dixwînin. Naba na na heqê wan e jî yek silaveke ji me re dişînin em jî mecbûr in bersiva wan bidin. Silavan ser sera û ser Yani em dikarin topte jî silavekî bêjin bira nexeydin em gişkî yek û yek bêj a bername çû a çû. Kerem ki kerem ki em te gudar bikin birayê. Wezê bi te kêm tu ê bi Xwedê kêm Tu wê rabê serê min bişo xemla min bike keziyê min bihûne Îro tu wê. Cihamekê bişîne Peyla û kêmetînî Delalê malê Bira were min bixwaza Cî birevîne Heger nayê min naxwaze narevîne Xwezgîrî kêm rûniştîne Qelenê min birîne Sibê min birêkin Hey lê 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 Hey lê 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 Hey lê lê Lo bavo feleka me xayîne ye vireke direwîne ew Min û lawkê me tinî dixapîne nayê domê hey lê yê lê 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 ew Hey lê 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 ew Hey lê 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 ew Hey lê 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 dilalê Lele dayki heyrani Kanî kêşê xanimî re li çayê Şengalî meqbûla şêxa î bi rêzî. Min dî qîzê gundê me ji mal derketin ser bişarên bûkê gundê me fîstanê dirêjên. Îro tu wê cihamekê bişîne Peyla û kêmetînî delalê malê bira were min bixwaza jî birevîne. Heger nayê min naxwaze narevîne xwezgînî kêm rûniştîne qelenê bibrîne wê sibê min biguhêzine lê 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 Hey lê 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 Lo bavo feleka me xayîne ye vireke derewîne ew min û lawkê me tînî dixapîne nayê domê hey lê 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 Hey lê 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 hey lê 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 hey lê lê. Lê lê daykê heyranê Kanî kê şêxan û mîran li cayê Şengalê meqbûla şêxan wî himberî. Min dî qîzê gundê me ji mal derketin çav bikilîn Bûkê gundê me fîstanê Heyderî. Îro tu wê cihamekê bişînê Pey lawikê metînî delalê malê Bira were min bixwaze an jî birevînê. Heger nayê min naxwaze narevîne bira îşev nîvê şevê were rabîse taximê sik û berê min keçikê Bira devê xwe têxe binê guhara bo xaza qirikê. A xeylê lê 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 yê Hey lê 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 yê Hey lê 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 yê Hey lê lê Lo bavo feleka me xayîne ye vire kirivîne Min û lawkê me tînî dixapîne nayê domên Hey lê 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 yê Hey lê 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 yê Hey lê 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 yê Hey lê lê. Wey saeta te xweş. Yanê em çûn em çûn dora Şengalê zivirîn. Cardin me berî xwe da Bakurê welat. Em dêr hatin derketin Zozanê Serhedê. Tu her hebî. Mêvanek mêvanekî me tiştek nivîsî belkî tu jî lê nas bikî. Dibêje bernama we pîroz be kek Derwêş. Mimkin bi tu û Bedîl bavê Şikrî bêjin silav. Navê wî Xwedêda Guden tu nas dikî? Birayê min gelek kêfa min ji birayê min re tê. Birayê min şîrîn e. Birayê te şîrîn elê rast jî şîrîn. Yani eger mümkün bi bedîlê malek du da bê ji bavê şikrî wisa yani em em duet tevlihev dibi loma xazila imkan hebî helbet rojekî ciyekî zindî em ê em ê berî bidin hev ciyekî zindî. İnşallah. Kekê min kimiya xêra bi ser serê min hatibe. Kekê Xetîf gelek spas bo alîkariya te. Min peyama te xand. Hinara Tajdîn helbestvana hêja dibêje silavê min kek Derwêş we û mêvanê we hêja ra gelek spas ser serê min hatibin hûn jî. Guhar Mamo xwişka hêja dibêje saet xweş birêj birêz Bedîl Brahîm rêz û silavê min germ bo cinabê we rêzdaran yani te re silavê wê heye min re tun ha min re tun min re silav nabêje loma ser serê min silava te Guhar can. Silavê wan. Kinyaz dibêje silav û rêz hevalê Derwêş bira ser çavê min Remzî Demirbaş kurê Nemir mamoste Esker Demirbaş Dibêje dem baş silav û rêz te û mêvanên te ser serê min hatibî Remzî can. Bedîl can hemdê Xadê ra şikur. Mêvanê me hat hat gihîşt me hat gihîşt me. Yani em yani em rexna lê nakin zanî İbrahim Kerem ax telefona xwe ser kêlekê bizorin. Hoy dîsa cemidî. Ha şükür şükür. Em rexla rexna lê nakin ji ber ku herema me saet tune saet. Yani mesela em tîrêjê va ew dikin. Mesela tîrêj zanî Kurda da tîrêj tîrêj tiştek pîroz ne pîroz yani ji baweriya êzdahîtiyê tê yani tu gele zanibî. Loma em tîrêjê ve em dipîvin. Mesela dibêjin niha Saet teqrîben nêzî nîvroyê, nabêjin danzdeh, ber bi nîvroyê, esirê, navbera esir nîvroyê, êvarê. Îbrahîm ji gor tîrêjê tê loma hinek dereng hatî. Ez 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 pêşî İbrahim can tu xêr hatî ser serê min hatî. Ez selam û rêzê xwe ji we re dişînim. Gerçekte jî bibaxşînin. Ez helkî derengî ketim, qablo ansasorê qetiya bû. Em jî şê înşata dikin yanê bibaxşinin me hûn bi tenê hiştin. Ez selam germayî ji we re dişînim herzê ser ekranê jî bira bibaxşinin. Selam û hurmet ji we re, êvara we bi xêr, dema we baş be. Tu ser serê min hatibî, bira Xwedê te bibaxşîne. Lê em nabaxşînin, em nabaxşînin, em dikin ceza gelek xweş bidin te, gelek xweş. Belê Gohar Mamo dibêje birêz birê Derwêş bawerim te nivîsa min şaş fehm kir silavê min bo we hemiyan rêzdaran bû wey ser serê min min xwest hinekî henek bikim lê Keçê yani bira xwişka Gohar Mamo ji xwe Derwêş ji min dihefsi de ku silav ji min re tên Erê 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 xwe îlham nav ra rast rast Yani bû bêj bû nebû min min hesûdiya dike. Hinara Tajdîn dibêje tirêja royê boyê me sihet rast rast ba me tirêjê ve dipîvî nizanim. Sihet. Hineka saet meet xwe ra dikirîn îja sihet nizanibûn îja ew dikirin yani nîşanî te dikirin dipirsîn gelo sihet çend e remêzek siheta min çend e. Ez wa dikim min jî îro min jî îro saeta xwe bîr kirî nekirî destê xwe çima nizanim. Te min qala saetê dikir îro mesele hat ser saetê îro saeta min tund. Aha. Belê Bedîl can ez dixwazim hema lez û bez ew bikim pir qisedanê va çû loma ceza İbrahim jî zehf ya. Niha temaşevanê me bira zanibin Bedîl ji ji ça dibêje Kûraniya bi şêriyê yanê dengbêjiyê de Serhed û bi şêrî hev ra ew kê dane. Yanê Yani Serhedê stranê tev ê bi şêriyê ne birine. Na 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 neheqiyê nek na na. Herem her herem jî cudatiyê xwe ya ya Bişarê Çeto ye ya Emînê Ahmed e ya Emê Gozê ye ya Ebdilê Perîxanê ye ya Ez ji kurzanim ya Reşkota ye ya Sînika ye ma tevê me ne we birine ca ma Baş baş ille il nava baş baş mecbur ez mecbur ez caba te bersiva te bidim. Mecbur. Ya Pencînar e ya mala Faron e tev stran ya tev ji ba me we birine. Stran stran dengekî wey dengekî wey bilind heye dengê çiyayî heye ê Serhed ya ew ew rast e ew tiştek din ew tiştek din na na. Lê stran tev ê me ne we birine birayê. Na na tu şaşî birayê min. Stranê herêma we piranî giz ser şerê navkokî, şerê eşîra. Mixabin, mixabin. Aha. Evînî tiştek din. Stranên kî wek bûne destan, stranên ew civata stranên mêranî, stranên herêma Serhedê giz ser serhildanan e. Giz ser yanê welatparêzî, serhildana. Mesela stranên Mala Bişar, stranên Mala Seydo, stranên em bêjin serhildana Agirî, stranên birra Geliyê Zîla evan tiştana tu wexta kî gudar dikî hemî welatparêzî û hemî nav da ew stran ew stran stranê klasîk ku dengbêja stra ye ji xwe tevsê mêraniyê çêbûne ê mêranî jî ji ba me dest pê kiriye. Yani ê ê ê ba we xwe re filan kesê lê xist bê van hev kuştine mixabin hev kuştine. Ha mezek kekê Osman dibê hayde hella bolindê. Yani strana şerê bolindê. Yanina şerê bolindê xwestiye. Rast dibêje. Heke wext were em ê bêjin. Heke wext were. Tamam. Wana daxwazin bira bîriya te da bi wek elê min tu day naskirin hem dünya te nas dike ez yani mecburim bêjim da kekê İbrahim tu jî sıra te ya yani tu jî hema xwe tu Erzurumê Wele sıra min e ez sıra min e Erzurumê Ez ji Erzurumê ez dengbêj İbrahim Ünlü ji Erzurumê Koprikoy yani Qereyaziyê Ema ez niha li Enqerê disekinim. Ez selam û hurmetê xwe ji we hemiya re dişînim. Hêvara tekrar dibên baş. Tu niha Enqerê dimînî min got qey tu Ê li Enqerê, Enqerê paytextê dimînim erê. El paytexta Tirkiyê. Ê. Bedîl ez jî qewîn dikim. Paytexta Tirkiyê. Ser serê min ser çavê min hatiye. Ser çavê te ser gula. Baş te hemem stranekî germe germ. Eva strana hemdê tenî niha eva ya cezayê ha. Eva ya cezayê loma yek giran lap yani. Tamam. Were Veselo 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 gidiyelo tesaladeyem. Bêlawikî deşta siwêrekî te nexwestim li wan herevan bikim. Hey mal xirab destgirim fenanî ge'il ez ge'ilê da xwedaya. Bê li derê konê mala bavê xwe tim û tim cara lo ez bezandim. Mal xerab û destgirim fenanî taşê taşê. Ez bawerim pê re telefon kir. Ha. Eva ji taybet hinek însanê me dibînin ya mesela. Û Telefon telefon. Ez te temaşe dikim niha yani esa bêje yani pêva ew dibe. Asa dibe, asa dibe. Yani pê re qenciyê dike. Feqîro cimidandin wala. İbrahim ez bawerim dostekî te te re telefon kirine. Got ez niha te temaşe dikim. Zulen telefon hat dengê min dubare bû. Na deng hemen hemen hat birîn. Tu kuda may wir de devam kir şik bibexşîn yani. Devê lawikî deşta şurekî besegidî lom hevalîneyê. Mal xerab û bes dîr û sî gunda da gidî lo teshelandinê. Hey mal xerab gelo te nexwestim lo nerevandinê. Tezkirim fenanî ke'ilê ji ke'ilê da xwedaya. Bê li derê konê mala bavê xwe tim û tim cara lo ez bezandinê. Mal xerab û tezkirim fenanî tasik ji tasê zivî. Bê li derê hemama gidî elo nesingandinê. Mal xerab û tezkirim fenanî tim mastik ji mastê miya. Bê li ser xarim bina gidî lo hermandê. Devilaki deşta şureki besegidi şura lom bhalineye. Hey mal xerab tuvara destim keçeki bidre şura lom bhalineye. Bedestim gülü buraya bidre babi ser kaşa zineye. Mebravini babi bin khatti berbakti bişari çeto. Be cemili ve keki ekrem dine Mal xerab teşeval dünyayı eshalandım. Belki Xwedê Rebê alemê tewdî bavê lo tealîne. Were here lo teshalandım. Mal xerab tenefestem lo nerebandım. Tezkirim fenanı tasik tasizvi Lezeri hamama gidi lo nesingandı. Ay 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 Wey saeta te xweş. Yani te em jî kirin tasek av. Mala te av. Het xweş, het xweş kekê jan. Tu kî distirê bira destê te hema wisa ser tetikê ba. Heval mevalê te nasekinin yani. Hema yekî tiştek kir hema berî dê yani. Belê. Yani na İbrahim gotina te hinekî serrast kir ne ew jî ser ser Bişarê Çeto. Yani yani gotina min boş derket. Serhedî ha. E bira rastî dibê şûrê rastiyê li nizam ew çi bû ew xeberek ew sa hebû. Rast dibire. Ne wisa şûrê rastî rast dibire Rast dibire. Yani camê rast got ne bigot yani stranê berê yê şera tev ji ba me de rastî jî ders pê kirine. Rast el serhedê jî gelek stranê ku hatine çêkirin yê wê derê jî taybetiyeke wan heye gelek xweş in. Lê hecî yê şera herî zêde ji ba me hatine. Mixabin tev jî kuştin û hev xwe bi xwe şer kirine û di ber hineka de hatine kuştin û tev jî tiştê wisa yani. Na taybetiye na taybetiyek min heye. Ez kî dinêrim ê pêş min. Êdî ewk nabe yanê îkna nabe loma ez loma temam okey Tamam baş. qebûl Saat. qebûl. Saat baş. İbrahim na strana metkira zatî ceza bida te ya. Ewanê Ê kerem têl dikirin, ewanê têl dikirin xadê ji wan razî ewana hinekî alî me kirin ceza te hinekî giran kirin yani. Ez mînakekî bêjim hinekî bira hinin bibe henekek jî lê yani yani dûrî we dûrî we dûrî temaşevana şaş neyê fehmkirin. Dibêje gundekî roviyek lê peyda dibe rovî qaz mirîş gund de yanî telefatîk mezin dikin dikin nakin nikarin bigirin. Ê ça bi sal du sal sê sal rojekî vî rovî digirin. Digirin gundî top dibe hinek dibêje em êgir dadin bişewitînin. Hinek dibêjin ne em qut qutî bikin jêkin kêrava hinek dibên em gule berdinê her yek tiştek lê qîma wan tu cezakî nayên. Hev nakin yanî. Dinêrin wê de aşiq dibêjin ba me yanî ewan ewkên hozanên gerok nizanim Berê bawerim ewa çanda tirka yanî çanda me kurda jî nîne. Wê de aşiqek tembûra wî mil da wê de tê dibêjin ka bisekin em vî bipirsin eva însanekî geryayî zaneyê işte hozane nizam çi bira ceza ki baş ew bidê. Baş dibêj dibê eva tê dibêjî çi çi meseleyê dibêjin heyran halkiya te em ser vî rovî em hev nakin nizam çi em dirêj nekin. Baş dibêj xwe bidin alîkî hêviya min bihêlin ev a dibêjin wellahî aşiq dike tiştekî pir baş bike yanî way xwe bawer e. Ev hema saza ustiyê xwe derdixe dike ustiyê rovî ba dide kure vana dibên gelo dike çi bike bixeniqîne çi bike rind ustiyê rovî ve girê dide û ber dide. Kuro dibê te çi kir em salavayî dikin nakin em nikarin vî rovî bigirin ancax me girti û Divê heyran we negot ceza ki baş gele em bidin. Erê divê min ceza ku sa da wî heya ew saz û stiyê wî da bizikê heya ew saz û stiyê wî da be ew têr naxwe yani. Na me ceza difikirîn em çi cezayê bidin te. Camêra ceza ku sa dan te du ciya da stran ki hat birînê moralê meriva serobin dibe yani. Rast bû an na? Rast e. Bedil Can. Belê kerem ke bira. Hemen stranekê. Stran gelsin, stran gelsin. Bira were, bira were. Saat xweş. Ew strana salê serî de ji me xwestbûn em salê bêjin. Yani tu niha da dixwazî yani yani çixiziyê dikî ne niha da. Salê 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 hey bi derdê bi kulê bi xemê bi jarê bi aholalê ji xelkê re bihareke bi sor gul û bi rengîn e Ji min evdalê Xwedê re pîre payîze zer û kalê Gul û derdê hezar salan di dilê min evdalê Xwedê de şax vedane ji te re salê Bêje salê bi Xwedê wez ne pîr bûm Heval salê xerîbiya xwe pa bira wez pîr kirê. Bêje salê Ez ê naçme Dêrika Hemgo Cizîra Bota Zaxo Karengîş Xema dilê min û terel qontarê çiya Gulê tu bi kul bî bikevî mala kevneperestan û xûnxwirê Romiyan. Destê min qut kirin ji dost û hevalan, ji koma xwe û xudanan, ji xweyan. Ez ketime der û kolanê xelkê mîna perîşana Xwedê zaniye qisiyan û binyan. Ez bûme benîştê li ser zimana gurê çol û çiya bi halê min keniyan. Te mîna mişkeç û xortê Kurdistanê re axa welatê xwe bixwin û sed carî bi Xwedê min çêtirê zêr û zegerê welatê xirîbiyan. Bêje salê Hey çiftê bê oxirê bê îxbalê ji xelkê re bihareke bi sor gul û bi rengîn e ji min evdalê Xwedê re pîre payîzê û zer û kalê kul û derdê hezar salan di dilê min evdalê Xwedê de şax vedane ji te re salê bêje salê Xwedê wez de pîr bû hevan salê xerîbiya xwe pa bira wez pîr kirê. Bêje salê ez ketim ji kerbê xerîbiya xwe ba bira bi Xwedê wexte wez bimirêm. Li der û kolanê Avrupa bê dost û heval û bê hogirêm. Ez dizanim careke cî vegerim nava dostan û hevala He nizan der û kolanê xelkê me bimirên. Temîna mişkeç û xortê Kurdistanê re axa welatê xwe bixwin. Û sed carî bi Xwedê min çêtire zêr û zegerê welatê xerîbiyê bêje salê hey çiftê bê oxirê bê îxbalê ji xelkê re bihareke bi sor gul û bi rengîn e ji me evdalê Xwedê re pîre payîze zer û galê Kul û derdê hezar salan di dilê me evdalê Xwedê de şax vedana ştere salê bêje salê Xwedê wez de pîr bûm heva salê xerîbiya xopa bira wez pîr kirê. Saeta te xweş. Yanê hema ez peyama Giharê ve dest pê bikim. Dibêje birêz Bedîl te derdê me penaberî tev li hev kir rast jî yanê yanê ev stran hema ez bawer im hema yanê raste rast zatî me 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 xerîba me me penabera Me çolamayiya gudar dike. Em êdî em wenda bûne. Em ji welatê xwe, ji ji gelê xwe, ji qewm lêzimê xwe qetiyan salê me em zarok bûn hatin van welatana niha jî emir çû derbas bû bi şeref. Tu here bî. Hem stran xaşi hem te pir xaş got. Zor spas. Dengê te stranê hê xaş dike. Ez van peyamê vê dawiyê hatin hem ez bixwînim piştî wê em dîsa. Dîsa ça dibêj dîsa ez mam dîsa tu may. Çû İbrahîmê me çû em çû. Guhar dibêje taybetiya dengbêjî her heremê her deverên me jî xweş in rast erê me minaqeşe dikir ser wê dibêje. Mehmet Çakmak dibêje we saet xweş bi dengê we dilê we sax bi deng dengbêjê hêja her bijîn. Bi navê Nemir mamoste Esker Demirbaş dibêje êvar xweşkekî nizanim kîjan ez bawerim Sedat e. Hinera Tajdîn dibêje dengê te dinê bi Îbrahîmê bira wexta Îbrahîm distira. Peyameke kevrê giran gelek balkêş min dixand. Hinekî min ser ekranê ji girt ez cardin bi dengê bilind bixwînim em hinekî şîrove jî bikin yanê. Dibêje birêz Serhedî daxwaziya min rica min her dengbêjî heye bibin dengbêjê Xelqê Kurd neçin ciyê dina, nebêjin gava zulm gava zulm merifan bibe meriv jî bibe alîkarê zulmê baş nabe. Gotinek cî dayê lê mixabin mixabin helbet belkî kevirê giran bi sarxiya dilê xwe dibêje tiştekî baş û rast dibêje lê mixabin bingeha vê gotinê tune yanê tune. Sa dibêjin. Gelo em ê ça bibin em bêjin stranbêjin, hunermendên yan jî yan jî hema kurt û kurmancî xulamê çanda gelê xwe. Em xulamiya çanda gelê xwe dikin, em çi dikin? Tiştekî me ewkek me tune yanî wir de. Belkî sê quriş perê nanê me carna derkeve yan jî dernekeve lê xulamiyeke temamê emrê xwe didin. Ka ka kî çiqas me xadî derdikevin. Yanê bernamek parvekirin bile yanê tiliya xwe lêxê yê ser malpera xwe parve bike insanê temaşe wiya bile nakin. Tu bêjî malpera wanê bibe bibe qilêr bibe yanê biherime. Yani ev em xadî vî mêjîne. Em ê ça bikin yanê em ça bibin hunermendên dengbêjên her neyse xulamê çanda gelê xwe. Ka yanê gele îllam em xizmeta xizmeta rêxistina partiya hizba nizanim ewka bikin se hinek xadî madiyê me hebin. Ku nekin ku nekin em ew xaçekî bidin ser me tu kaka. Ev ez bo hemiya dibêjim ha vekirî dibêjim. Ez hinek belkî xwe re zikê xwe de qise dikin ez ser ekrana van tişta dibêjim. Ka rewşenbîrê rastî jî min bernamaka te dî li tu çûbûyî Roj TV te tam weke min xeber dida weke ez li wir xeber didim. Xweş bravo. Yani helbet eva boy tek ciyekî aliyekî na ya rewşenbîrê Kurda hene tun rewşenbîrê Kurda rewşenbîrê Kurd tunin. Rewşenbîrê hizb û partiya rêxistine hene. Yani yekî tijî heta vira zanistî ew bingeh ew ya kes lê nabixadî. Ji ber ku yanê nabêje filan rêxistin, bêvan partî, nizam çi. Hemî ew kême wisa ne. Yek nabêje ku rokavan însana berdin lo xulamiya me dikin ka ema şaşiyê bira bikin ha. Rastî jî na, şaşiyê bikin wiya jî na. Ê de ka, ka em ê em welatê me tun em miletekî bindest in, em ne dikarin hunera xwe pêşkêş bikin, em ne dikarin xwe îfade bikin, em ne dikarin nikarin nikarin şahî dawetê me bile gele em yanê em gele şahî daweta bile rovîtiyê bikin, em gele dirûtiyê bikin bo ku me me bihebin me hez bikin. Yani ev yava tişta me dixwazin wellahî em heq in hûn neheq in. Rexnê xwe bikin, binivîsin. Em heq in, hûn neheq in her wext. Kî dixwaze bira kerem ki bê em xwe ra sihet ava ser wan tişta minaqeşa bikin. Ez dîsa dewam bikim Ahmet Demir. Demir ez ser zêde bikim, ser ve zêde bikim. Ev rexnê te sedî sed cî de ne. Yani ez jî eyn wisa duwê dîtinê de me wisa difikirim. Yani kes mirov tune ku îdeolojiyeke ku jê his bike tune. Rast e. Divê hunermend jî hiş îdeolojiya jî bikin. Ji hizb û partî û rêxistina jî bikin. Lê hunermend divê dilê xwe de his ji wan bike. Nabe hunermend bide der. Gavê bide der, gava ez ez propaganda partiyekê bikim ew ê dinê ji min aciz be, ê dilê xwe bigire. Ez ya wî bikim ew ê Sebze çima em em a polîtîk nînin helbet em jî fikrê me ramanê me hene lê em mecbûr in hema gişkî anons bikin sloganê partiya rêxistina bavêjin. Mecbûr in. Ew ne mecbûr in na. Na. Yani kerem Yani rast rast gavê slogana nebêjî qedr li te dibe. Qedr li te dibe yani belkî te nabine bernama nabine televizyona tişta. Yani hunermendê ku bi sala ye ev 30 salî mesela kedê dikin ji ber ku ne bi têla hinek rêxistina û û medyayê wanî ku bêjim televizyon radyo ne bi têla wan lê dixin wan nabine bernameyê xwe mixabin. Ev, ev gelek şaşî ye. Yani ew bi dîtina min ew ê ku wî wisa difikirin eger rêxistin bin partî bin çi bin ew qet ser nakevin. Kî dibe bira bibe. Ser nakevin bes zirarê dine Kurdîniyê bes. Ev e ya wan. Mesela dibêje meriv dinyayê ser namûsa xwe jiyanekî ser şerefa xwe jî bimire. Yani ser namûsa xwe jiyan bike ser şerefa xwe jî bimire. Erê rast e. Lê gelo em sekna me wisa nîne ez pir dixwazim em vekirî qise kin lo. Sekna me wisa nîne. Eger wisa nîne ka em yanê kî taybet dîroka miqama kê wî alî de lêkolîn kiriye em wir de dest pê kin bên rewşa hunermenda yanê îllam hunermendê Kurd tenê jî na. Hunermenda ça hunera xwe pêşkêş kirine. Miqamên Rojhilata Navîn taybet qesra da çima kom bûne çawa bûne em wê rojê da bigirin heta îro werin em qise kin yanê. Tiştekî ew ke em bêjin me şerefê de heysiyetê de kêmasî kirî em ê bibînin kêmasiyê kê hene û zêdayê kê hene. Heya ev fikir ev ramanana hebin. Heya rêxistin û partî û hizb û nizam çi bixwazin hunermenda, rewşenbîra, zanyara, nizanim dî talanta bikin bin bandora xwe bihincirînin wellehî em ê bindest bin, bindest bin em qet rojekî jî nîv gavî jî nikarin pêş de bavêjin. Xelas. İbrahim Can. Kerem ke. Hêviya min bimîne ez ê pir qisekim stranekî. Stran çek gelsin. Saat daha xweş. Yani te îro pir Tirkî qise dikir loma êdî te te ew kamî jî xerab kir. Ez ez Tirkî nizanim ama. Ve sebra dila sebra dila sebra dila sebra dila sebra dila A sebra dila sebra dila a sebra a dila a Ez ê dikim nakim bê te sebra min nayê li vayan deraya Mal xerabê ji doda diketin nava can û jigerê min fenanê dil û gurçe kesek jigerê madnayê av dildayê a Hela bala xwe bê dest helandin bi kilo bi xeramayê bi deyermaya. Mal xerabê li welatê xerîbê xerîbstanê te dilê me kirê mekanê lo kulo ya derda xayê. Ax sebra dilayê abê sebra ya dilayê. Deng li dinê be, deng li dinê be. Elê sebrê tu rabi qasekî ez ê bi te kem rebê dihebînê. Qasekî bejna zirav girêdek newele kelê sibhanê bikşîne yê bileyek çavaya. Hela qasekî rişî şarê ser suretê sosinê da berdeyê xalaya riyaya. Elê sebrê bi te kem rebê dihebînê qasekî ji hundeyê ev derkeyê ev dervaya. Em ê qasekî bi destê hevdu bigirin jorda meşkên gera binya malayê lona bêyê dirawaya xeyê. Em ê qasekî rinê li nava gul û sosina berxê siyaya daraya. Em ê ji xwe re bikevin gilî gotin û yela qiseyê dana xeyê. Ez ê rica bikim ji. Xaliqê alemê Rebê jorê ji padişahê firaya dilraya. De bira belkî kotî mêrê te bi min re kemna jina yelo min be serda xayê. Em ê berê xwe bi welatê xerîbê Xeristanê. Em ê ji xwe re bigerin ser şêxzan û ziyareta nêvan ewliyaya. De bira belkî ji ba xwe de miradê min rastxaza biqedine. E bira biqedine miradê yelo min heyerduya xayê. Av sebra dilayê avê ez sebra aya dilayê. Keşkê digo kuro lawiko ji min re nebê vê gotinê yê vê xeye birêye. Hey mal xerab tu qaşek rabi serê xwe bilike ji maya derêye. Tu were qaşekê rûnê li kêleka min nazikê min nazelinê yê min dê li berêye. Hey mal xerab destê min bige ji xwe re min birevîne ji bayan deranya derêye. De bira kotiyê mêra yan bikuje yan bimire. Min sonxanê bi sonda qesemê gedevê ji xulê bibim sêrî eger gava nebim sêrî ez ê her du tiliyê xwe kutem ji qanye lovê qanye derê xayê ax sebra dilayê avê sebra aya dilaya xayê ema sebra dila sebra dilaya sebra ya dilaya Ez ê çi bikim welatê xerîbê xerîbsanê bê te nayê sebra gelo milvayan dera xayê mal xerabê te dilê me kirî fenanî gola nazikê ez te ra soan bixwim gelo vê esvengê bê te sebra me nayê elevan dera xayê. Wey saeta te xweş. Wey wey saet xweş. İbrahim ya ez niha şpek ew kê de mam gelo rihê rihê rehmetiyê Şakiro nerevî yanî em bêjin bedena te. Kekê Devrêş rast e di xemlê de min dî di xemlê de min dî e li qarişî min e li qarşiyê sekinê bûm min stran digo min dî jê re şerbet birin şerbet nexar govê şerbetê bidin İbrahim. Ştêkî ecêb. Yani helbet ewa ji ji tesîra ser te çêbûyî ji wir tê. Yani yani me me va di xemna xwe de dît ji wî vir da jî me hem meqamê wî hem jî mesela va kulama sebra dila jî me bi xwe çêkiribû yanê va me bi xwe gotî. Kekî Xetîb Kilama Îbo Begê te dixwazî Îbo Begê. Tamam. Yani İbo İbo Begê Pasûrê ha hinek dengbêjê me nakirin İbo Begê Parsînê nîne yani. Tu zanî ez Keke devrej li cem me dibêne İbo Begê Parsînê yani li deşta Parsîna me bî herhalde va olaya. Na na ew herema herema Pasûrê Diyarbekirê ev bûyer qewimiyê Yani çîroka wê jî ez bawer im tu zanî. Xulamê Îbo Begî Xaçokî file hebûye ewa işte esa xwe ra yani insanê bê edeb bê edeb in çi milletî dibi bira bibi. Ew ya ew ya belê Sadrettin Alkan dinivîsi dibêje qulpê. Rast e. Wele dibe yani me digo İbo belki Parsînê me digo deşta Parsîna me bî va olaya belkî jî yani em belkî yanış in. Pasûr qulp. Êdî trajediyeke ew ki yani trajediyeke hinekî dijî dijî çanda Kurdî dijî em bêjin ew ê ew ka di Kurda de ew exlaqê namûsê ew kî dijî wê yekê loma trajediyek mezin e trajediyek yani merivek bi xwe zar zêçê xwe destê xwe ve bikuje ew tiştekî tiştekî ew rast e trajediyek mezin. Bedîl can. Birê ezîz. Ez pirsekî we her da jî bikim. We hev tu saza xwe danên, tivinga xwe hildin lo tu na tu na yani bikeve bikeve ew kê yani ber çepera xwe dernekeve. Zan dijmin nasekine. Tew İbrahim Tew İbrahim we hev nas dikir yan we niha hev. Rastî bêjim yanî bi bi xêra te vêga me hev nas kir rastî jî kekê İbrahim dengekî gelekî xweş yanî dengekî dengbêjî ye weke çawa te got têleke dengê Şakiro dengê wî de heye gelekî min dengê wî eciband û mirovekî mirovekî yanî hêvîdar rojê de me hev zêdetir nas bikin. Mala te ava be, saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu jî her bêjî. Em wê ewkê bibexşîne hema tam serrast kin dike disa ewkê de bimîne yanê wek bibe münaqeşe. Kevrê giran dibêje kilama li Parsîna Erzurumê Rûs neketine Amedê. Eleqa wê Rûsa va tune birayê ja ez bawer im kevrê giran birayê nizanim dibe ki xwişk bijî lê borîn dixwazim. Yanê welatê me temamê Anadoluyê Êrmeniya jî jiyan dikir. Dema Osmanlî da berî Osmanlî yanê Êrmenî civateke ewk nîbûn, homojen nîbûn, her derê belav bûn. Loma jî herêma Amedê jî zaf in. Ewan yanê ew xulamê Îbo Begê jî Xaçoyê Fille ew jî wir yanê ba Îbo Begê, Îbo Begê Pasûrê xulam bûye. Ji eva wir derketî çû dibe ki çavê wî qîza Îbo Begê yan bûka Îbo Begê de bûye her neyse dihere fermandarê heremê re dikeve tekiliyê ew dikin weke serxoş bûyî jî yanê araq maraq jî vexarî hatî ser Îbo Begê qehwekî wan re îkram dikin nizam çi na dibêje em hatine xazgîniyê. Ma ke ke dewrêş tu misade ke strana bêjim tu ji rind gudarî bikî ser se yanê misada we hebe. Bey bedîl re hemen tu tu bêj yani em te dil Temam, can em ê te. Temam, temam ser çava. Bey bedîl re hemen sira te bedîl kerem kibra. Baş e strana şerê Bolindê bîranîna şerê Bolindê ji me xwestibûn em ê bêjin. Tembûra me ne li ser wê dengî eyar kiriye jî lê em ê wisa nerm bêjin îro. Ew stran ji ber ku bilind tê gotin. Hem daxwazî kirî kekî Osman hem jî gotî ew stran jî yanê welatparêzî ye ew nîne ser şerê şerê Ew stran bêjim eşîra Reşkota û bêjim eskerê Osmaniya wê çaxê şer kirine û şerekî gelekî giran çêbûye û nava wan de û heta top ji wan standine û gelek şerekî giran çêbûye. Gurde serkeftinê mezin derxistine. Haydi Allah. Haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah, haydi Allah. الحال بابا بولندا بابا محمد هيلو بابا شمي بدنگێکی پورتێکە گوڵ مسێ تۆ دەگرە گازی دبێ باوێ من بنۆرا بژمێرا چێ من چێ بخەبتن شەرێ لاو توێ ڕابەرمێ لە ئەردێ خەو مستێ دکرە گازی دبێ پورتۆ لاو چاویش و باشاویش کوشتینت حەوشێ دەکانجاوێ چەوا بێ. Kurto bi dengekî dikire gazî divê Misê Amo bi rebê alemê wexte ji me re bê hawara Elê Çeto bavê Evdile her çar malê newalê. Ê derkeve serê girêdara qotik weke conegayê biharê bor bora wî ye. Hel hel bavoyê vêge. Helo bavo bê revê lê xew. Li bihanê wê hel hel bava bolinda bavê Mihemed. Hey lo bavo bê li bihanê Giran eskerê Roma Kumsor qula qasê Diyarbekir tevî midûrê vê Ridwanê Amo ketine bolinda bavê Mihemed bêspê serê hespê xwe berdanê Şemê bi dengekî li pûrtê kekol Musê Quto dikire gazî dibê bavê min bûno rabijmêra çê min çê bixebitin. Misê dikire gazî dibê pûrtola û çawiş û başawiş kuştîne hewşê de kanca wê çewa be. Pûrto bi dengekî dikire gazî dibê misê amo bi rebê alemê. Mijgava divestandiye êstra pêşî êstra paşî tevî top Hey lo bavo vê cebilxanê. Di kortê de Hel hel bavo bolinda bavê Mihemed. Hey lo bavo bê di kortê de Giran eskerê Roma Kumsor qula qasê Diyarbekir tevî midûrê vê Ridwanê amo ketine bolinda bavê Mihemed Vêsbê tên û pêde pêde Şemê bi dengekî li pûrtê kekol Misê Quto dikire gazî divê bavê min bûno rabijmêra çêbin çêb xebitin. Mistê dikire gazî dibê pûrto law çawiş û başawiş kuştîne di hewşê de kanca wê çewa be. Pûrto bi dengekî dikire gadî bê misê amo bi rebê alemê. Ji gava dive şerê tivingê betal dibe vê ca êrîşa şûr e. Em ê şer xweş bike. Hey lo bavo bê di hewşê de. Belê weke Wey min got saet e, xweş. ev stran normal bi dengekî bilind tê gotin lê tembûra min e dinê min daye bi hevalekî xwe vêca e, me nikaribû deng e, biguhêzin bira ha jî xweş e nerm jî xweş e cana stran nerm jî xweş e. Kapse yani tiştek wir de ez pê hesiyam yani tu tembûra carna didî hevalê xwe jî erê. Valla rastî yani gavê meriv em bernama çê dikin her û dayîn du tembûrin yek ji stranê wisa re lazim e yek wisa meriv bilind bêje yek jî ji ê normal re. Lazim e vêca ew ew tembûra mîro ne li vir e mixabin. Sadrettin Alkan dibêje Reşkota qewimiye ev şer. Rast e. Belê belê. Saet Kuraniya Bişêrê li paytexta Reşkota li Bolindê qewimiye ev şer. Belê belê. Vê navberê de İbrahim. Rêzê min ji bo hemû bêjim eşîra me Reşkota 40 Bişêriyê be 40 alê Licê be çi heta Amedê wan Reşkotanî gelek mezin e. Silavên bo teva. Herê nîvê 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 welatê me reşkotin zatî. E wisa ye. Kek İbrahim Kerem ke te strana İbo Begê Hesûrê. İbo Beg erê. Ah eyvah. Ah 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 eyvah eyvah eyvah. Sevey eyvah veke digola qaveti berxe dura bedile mejdila kine kine. La berxe dilê min bi kule bi kedere wa bibirîne tu re bi şita vekî dîwana xay xwe bixîne. Me dî bo vekî misînê destmêjê heltîne dertê rimaxê tewrê dijarîne tevdîre durika dimêja simêja dibîne. Gedî bala xwe berdidê çend heftî pêşwar û rast de parsîna jêr dibîne. Me dî bavike xulam got bavê bavê min wa bike wa bilezin ji tavekî dîwanê bixîne. De bira van ma risadîn û dijmanin bira neynê tu qisûrê di dîwana xay te da nebîne. Gedî dema xulam dike wa dilezin ji tavekî dîwanê dixîne şaydem dike qahwê dikeline. Bala xwe berdide xaçikê file tevî qaymeqam û kemandarê xwe derê dîwanê peya bûne. Me vî xulam bi serê hespa digre ber bi tewlexanê dikişine. Tu sêr bike qahwa şîr û şekir berdide fîncana zêrine datîne ser tabla zîvîne. Qahwe li pey xaçikê file digerine va marisa papaxê xwe serê xwe datîne hêrsa xwe tîne. Medînîkê xwe erdê dixîne vê singê destê xwe li binê tablê dixîne qahwê di ser qahwe çêy bo bigê da wergerîne. Divê laxay tekê derê ji min re bibêje wa bifikrîne. Eva marisa dîn û duşman vê singê hay ji bay felekê ditirîne. Medî xulam dibê axay min malîne dibê here vê gotinê ji axay xwe re bibêje wa bifikrîne. Mecide xanim qîza wî bira ji kemandarê min re bixemîne. Ayşen xanim bûka wî wê ezmingê bira ji midurê min re bixemîne. Fadime xanim jina wî wê ezmingê bira ji min û qaymeqamê min re bixemîne. De bira bike paytûnê bişine parsîna tewra dijêrîne gergava dişine bira bişine. Gedî gava ku naşîne sibe vî çaxezê seferekî li ser serê wî derxînim. De bira heta roja qiyametê kesek vê şixulê ji bîr neke vê esmingê bicivîne. Gedî dema vê gotinê ji xulam re dibêje wa didikrîne xulam dike pîgan zarîne. Xwe malê radigine vê gotinê jî bo begê radibêje wa didikrîne. İbo begê bala xwe berdidê ro roja xêrê nîne. Besê denga li mecide xanim qîza xwe dike xêrîne got dayka bavê bavê min ê tu bike wa bilezîne. Hela rabi va marisa dawa namusa me dikine Xwedê xirabike şerê namusê tu carî li ser peranîne. Hela bike wa bilezîne ji bavê xwe re qadik cilê resmê bîne. Medî mecide xanim dike wa dilezîne xwe biyalê herem wa devşê radikine. Ji bavê xwe re qadik cilê resmê tîne Xwedê xirabikî bavek cilê resmê çî xwe da datîne. Mirata leganê ji qeleb dikişîne di bersa qoka gîzmê de wa dişikîne. Gedî gava derî li wan marisa vedike bala xwe berdidê serxweşa ji bay felekê timîne. Derbeka bi dest berdide qapaxa serê xaçe keltîne me cêvê marisî û rimaqê dîwanê da demîne. Îbo begê lê dixe koka kamandar û xaçika li wan tîne yek ji wan di nav esma da demîne. Berê xwe dide parsîna tewra dijêrîne divê sal da tekîn me derketî koka qaymeqam û kamandar û xaçika li me tîne. Eva marisa radibe tîpek eskerê giran hiltîne ber bi konê Îbo begê dahê wir datîne. Îbo begê dertê rimaxê tewrê dijwarîne darê dirbûnê li ber çavê xwe dixîne. Li bala xwe berdidê tîpek eskerê giran li rasta parsîna jêr dibîne. Me diban dike xulam got bavê bavê min wa bike wa bilezîne ji axay xwe re çek û fîşek û fîşelikê bîne. Îbo begê devê çapilê van marisa girê dide koke qaymeqam û kamandar û xaçika li wan tîne. Me di fîşekê Îbo begê xelas bûne diftil derê malê ya li we li bêstingê derê xwe zirda qetlê lê dixîne. Besê dengal me ji dixanim qîza xwe dike xêrine got dayka bavê bavê min ê tu qisûrê di bavê xwe da nebîne. De bira kesek nebêjî bo bek bêîmane bêdîne van marisa dawa namûsa me dikine. Hela rabi qasekî pişta xwe bavê xwe da biftelîne tu qisûrê di bavê xwe da qe nebîne. Me dime ji dixanim vê singê pişta xwe bavê xwe da diftelîne divê bavo tu qîza xwe bikuje. De bira namûsa me nava dest û piya da nemîne. De bira kesek qisûrê di bavê min da nemîne bira kes nebê bo bek peymane pêdîne. Me di gava me ji dixanim qîz pişta xwe bavê xwe da diftelîne bo bekê derba di ewil berdide me ji dixanim qîza xwe dikuje. Me di derva dudiya berdide Eyşan xanim bûka xwe dikuje derva sisiya berdide Fadîme xanim jina xwe dikuje. Me di hersê li wê derê emrê xwe dê biçitînin îbo vek dertê rimaqê tewrê dişwarîne. Ew jî emrê xwe dê li wir jî bi biçitîne min di yekî xwe danî xêra derket got heywax. Felek vekî mala te xirab te çi mal me ha kir. Xelkê çolix û çocixê xwe xelas kirî bû vekî parsînê torinê mala hacî xira berxê mala dîbo û sîbo. Me dî bi destê xwe kokay çolix û çocixa li xwe anî gelo temam di binê şûra derbas kir. Ax ey way ay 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 ax. Herçî kesê ku derdê sifra mal hacî qiro berxê mala dîbo û sîbo nedîne de bira ji xwe re bikin heywaxîno heywaxîne Wey saet xweş. Rastî jî vê carê yanî min digot qe rahmetiyê Şakiro ye disirê. Vê stranê daha zêdetir tewî anî bîra me. Yani İbrahim jî dîsa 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 dengbêjek me yê herêma Erzurumê ew jî bawerim. Nav wî nayê bîra min şerm bûya. Xasla me qe qalê nekira. Nav wî nehat bîriya min. Ez zanim Koprikoy, e Koprikoy Qereyazî, Qereyazî. Distirê eynî yani ew ji wek İbrahim tu çavê xwe bigir dibêjî Şakiro distirê rahmet. Gelek xweş. Yani bira wisa Necmedîn, de, ha, Ha, ne, ha, Necmedîn. Necmedîn, Necmedîn, He, Necmedîn. dengbêj Necmedîn he. Ew jî ji nêzîkî me gundiyê me eqreba yani nas e. Wa, per baş. Wele. Necmedîn jî. Çavê xwe bigir tu bêjî Şakiro distirê. He İbrahim jî. rast e. Ew hinkî Yani nas yani dike. yani bira sabida, bira sabida, yani bira ciyê wan vala nemîne. Anaha hew qas sal ez lê gudar jî dikim. Maruf mesela wexta distirê yani tamam wek vana niha tam wek Şakiro ne. Maruf usta jî nîne lê wexta tu gudar dikî dibêjî Reso distirê, Reso ew ê tamê dide te yani. Yani tama rahmetiyê Reso. Ev tiştana tiştê xaş in. Tesîra hostayê mezin da meriv bimîne ne şaş e. Yani texlîtçîtî tiştekî şaş e lê. Tesîra hostayê mezin ser meriva bi tiştek pir şaş nîne her hebin her hebin her hebin. Mala hûn jî her hebin. İbrahim tu em bêjin wek huner, dengbêjî, hunermendî tu çi dikî? Mesela te got ez înşaat çitiyê dikim yanê pêşê te çî tam tam? Welle abê pêşî em li melmeket bûn îşê rêjberî yanê kamyon bavê min îşte bavê min hez sala li Libyayê qalfatî kiribû. Ji ber wê em jî hatin Enqerê, Îstenbolê van derna me îş kirin ew er me ser hev em man li van derana. Belê. Nayanê min boy koçberiyê nepirsî em bêjin Anqerê tu dikarî mesela dengbêjiyê bikî dikarî hunera xwe bimeşînî karekî em bêjin dengbêjî hunermendî dikarî bikî yan tenê hema înşaat Yekê na wele em dengbêjiyê dikim diçim daweta diçim mesela van dernega Yani insanê wekî we qedir giran li vira milet jî gelekî me nas dike gelekî jî yanî qedr û qîmetê me heye çok şükür yanî ew çiqa değerê didin me em jî eynî wê değerê didin wan. Yanî cara dengbêjî li ser TikTokê li ser Facebookê li ser YouTubeê yanî çi ji destê min tê ji bona miletê me dikim. Erê em karê înşata dikin lê dev ji dengbêjî ji ber nadim. Ez sürekli dibêjim yanî li vira jî ez zaten terim gawa cîkê wey dibê dengbêj xalê îbo hatî yanî îlan bi me strana din gotinê yanî herçî însanê mîna we değerlî gelek me nas dikin yanî ji ber wî ez gerçekten jî minnetdar im ez yanî ji me ji wî dengbêjê re jî xwedêkirî hebî yanî em gi hevdu nas dikin bi hev re sohbet dikin em gi bûne mîna aîlekî Yani ez ji vê dengbêjiyê jî gerçekte jî heta tu bêjî hez dikim. Bijî. Gula Biharê Tirkî mesajek nivîsî dibêjî istek isteyebilir miyiz rica ediyorum. Hozan Bedîlden Felek rica ediyoruz. Felek, Felek kîjan Bedîl? Felek ew kîjan strane gidî? Nizanim wisa gotî. Gula biharê. Ay qey dibêje ay felek. Yani felek. Êdî stranekê ki felek nav da nîne tune stranê Kurdî de. Kevrê giran dibêje birêz Derwêş dengbêjekî mînanê apê Şakiro şahê dengbêja nehatî dinyayê. Erê erê yani em tiştekî aksê wî îdia nakin zatî. Helbet helbet wisa ye temam. Lê eger şûna ê wek rehmet lê be yanê ê wek Şakiro ê wek Reso ê wek Huseyno ê wek Ferzê ê wek nizam Mistefayê Xelê Heyran Mistefayê Çiftborî nizanim Evdalê Zeynê Gula File Şêx Silê eger ciyê wan kî vala ma ê zanibin hunera Kurdî jî çû çû dengbêjî nema yanê lazim e Yalikî de jî em yê nêzî wan, yê weke wan bihebînin, xwedî derkevin. Wisa nîbise ê ça be. De kanê peyê ser mîrasa Reso, Şakiro yan jî Evdal ka em êdî dest pê bikin ew kê yanê ew kên muzîkên tekno, pop, hîp hop tiştê wisa çêbikin. Yanê eger eva kêrî me yê bêse Ê çê dikin hene jî hurmeta me yê pê re ew tiştek şaş nîne helbet. Lê bingeha bingeha hunera Kurdî, bingeha çanda Kurdî Xadê jî zane, alem jî zane, dengbêjî. Ne wisa Bedîl can? Rast. Aynı gotina te. Dengbêjî rastî jî. Belê. Tu wê daxwazê yan jî nêzîkî wê stranê daxwaz wala straneke min heye strana felekê heye vêca ez hêvîdar im ê ew be. Sedî sed ew yani. Hêvîdar im wê ew be. Heger ku ne ew be jî careke dinê bira bernamake dide ka tam kîjan stran be bira me bide fehm kirin em ê ser çava em ê strana wê daxwaza wê bîne cih. Yani em dikarin em dikarin wir jî tiştekî fehm bikin kî te bernamek din re soz da me niha da. Yanî gavê bernameyê de ser çava kengê kengê tu zanî Derwêş can kengê tu bêjî gavê wextê me hebe ser çava em kêfxweş in gavê. Gotî gotî felekê yar felekê. Ê ew e tamam ew e nexwe ew e. Tamam de kerem de kerem. Ha, tamam. Feleka min xayine shuda miş tiştîtine her daim mitxapine bi min re nadomîne. Feleka min xayine shuda miş tiştîtine her daim mitxapine bi min re nadomîne. Felekê yar felekê dinê lê dinê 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 lê dinê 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 lê dinê dinê. Felekê yar felekê dinê lê dinê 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 lê dinê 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 lê dinê lê. Feleka min bêbexte bextê min timî reş e ji xelkê re bi kêf xweş e ji boy min ye dilreş e. Feleka min bêbexte bextê min timî reş e ji xelkê re bi kêf xweş e ji boy min ye dilreş e. Felekê yar felekê dinê lê dinê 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 lê dinê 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 lê dinê lê. Felekê yar felekê dinê lê dinê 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 lê dinê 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 lê dinê lê. Xwezî te zanî bi waş eşqa te ez ê gêjim dil nakim ji te re bêjim derdê xwe birêjim. Xwezika te zanî bi waj eşqa te ez ê gêjim taqet nakim ji te re bêjim derdê xwe birêjim. Felekê yar felekê dînê lê dînê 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 lê dînê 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 lê dînê lê. Felekê yar felekê dînê lê dînê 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 lê dînê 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 lê dînê lê. Felekê yar felekê dibêje dengê Kurdistanê Bedîl Brahîm. Zor spas, zor spas. Rast dibêje, rast dibêje, rast dibêje. Gula Bahar, zor spas. Niha yanê e, e, em qet ewkê navberê nedin ew ça dibêje temaşevanê me îja me afaroz bikin. İbrahim hema germe germ. Hay lalê wey lê yê yê yê. Meralê me xezdayê li Bîngolê ji xwe re li çiya bi çiya lo yo yo yo. Merane darê Bimbarekanê Kol Hesenê li derê mizgetanê camiya lê. Bi destê kekê Esedê dikirtin dane pêşa cotê cewdirmê Singulya lo yo yo yo. Berê Pêdanê qerê hûrgofê navê 1500 mêrê edê girtiyanê Lemanê ya feleka malî xerab keleka dilê samî wergeriya lo yo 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 yo. Xocelyanê Xoce Cumhuriyetê Sekinî li Enqera rengîn li ser evan têlanê Têlê li ser têlê dijin welatê Selhedê Paşê Elî Riza. Devê mala te xirab kilîta lê xilderê huznan û camiyan û medresanê Besa dersê ebide mêrê edi feqyanê Tu nizanî li piştî qanûna kekê qiyasetin dersê enedivan feqyanê Malxirab û qanûna me bû qanûna nîgal û duwalê zebyalê. Le birayê ya tu gula şêxanî birayê ya tu xuliyê şewqanî birayê ya piçûkê biranî birayê ya girtî qanûna tersa giranî birayê ya Welatê xeribê reş li derdê pûşê bê dermanî birayê ya heya dinya xweş heval û heqîn û keder û mereqa dilê min hemiyan li lo hon yo yo avê ehoy yo yo axayê Hey lali weli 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 لبراني شوقاني كلا خنوسي براج وراني نرجع بنقول الجاب جام خيني سرا وقرد سرمداتك مني بلا باقي مرتد خبر مراتنا لو يو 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 بدست مال خراب کلک دل سامی وزگرنه خجل يسبك خير انك وخم بني ساكن الانقرة عذر رنجني تلل ست ولا تسال حبيب اشياء لرزارة دشنه دبي مالا تقرا بكل تال دري حزان جامع مدرسة تكاب خني بس درس ابدا مري اد فخني تنزاني لبشت قانونا كي قياسة قانونا مبو قانونا نقال دول زبني شريعة يا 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 دين محمد كد دست چرخ خوج مکتب لنا لو يو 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 رابي امي بدست ابدو بن خبر باجانا ديار بكرا ادر رنگنه لسر باشي. viya van me viya derîne. Fezile xanim kesê mehane bera çavê wir rivane mîne lê Le birayê te gula şêxanî birayê xuliyê şewxanî birayê te çûkê biranî birayê girtî qanûna tersa giranî birayê Welatê xeribê derdê pûşê bê dermanî birayê Heya dunya xweş heva bi axîn û keder û mereqa dilê min hemyanî lo yo yo abê yo yo xayê Ay saeta te xaş, saet xaş, saet xaş, saet xaş. Tu nemirî, tu nemirî. İbrahim mesajek, peyamek heye ez bo te bixwînim. Dibêje Erol Karaşal dibêje can, can, can gula Koprikoyê. Ser çava Erol dengbêj ew jî Erol Karaşal jî dengbêj ew jî stranê Mihemed rehmetiyê Mihemedê Can Şad meqamê wî da dibê. Belê. Ez jî selamê xwe ji wî re dişînim mala wî ava be her hebe. Eger yanê kurê Nemir Mihemedê Canşa ji dengbêj in ne wisa? E, Recayî kekê Mistefa ew jî dengbêj in feqet Erol jî ew jî ji kopîka me ew jî eynî wî wî meqamê de dibe. Yanê wê herêma wan jî kî distirê weke weke rehmetî yanê eynî wê kubrê de distirên ev tiştek Eynî eynî rast. Rast. Belê hunermend Necdet Dileşq silavî wî hene ew ji dibêje kek Derwêş silav rêz te û her du mêvanê te re hûn here bin her bijîn dibêjin. Kekê Ser çava. Eşq hunermendê hêja. Sadrettin Alkan gotî Şêx Saîd û Xalid Begê Cibrî kurxaltî hev in erê rast e rast e. Lê vir ew kek xastibû dibêje strana Xalid Begê Cibrî İbrahim dikare Bira dikarim dikarim bêjim. Em ê wiya wek strana te dawî em ê te bixwazin. Niha niha Bedîl bira stranekî pêşkêş bike û û xwe xelas ke û xwe xelas ke. Zanî heta kekê İbrahim hatibû Kerem Deqek deqek Bedîl deqek Selm Selm Seleman Seleman e. Nav se nizanim dibêje Bedîl zû de strana Aylê Nûrê negot. Silav ji we re. Aylê Nûrê kîjan? Aylê Nûrê lê Nûrê lê ew ew gel na ew nîn ya. Wala nizanim hebe ew kîjan e? Ew set stranek din bêjin o. Ne neyse ev bira mîne careke din bira ka û kîjan Nûrê ye. Ji ber ku kekê İbrahim stranê deng heta û nehatibû me yê dengbêjî digotin. Vêca em tevî dengbêjî jî bêjin belkî Erê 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 erê. Stranek min ser Şengalê çêkiribû ez ê wê bêjim piştî wê ji xwe dawiyê bi strana ya Xalid Begê Cibilî bînî. Nizam günehime çiye me çi bi kesî nekiriye Daxwaziya me her aştiye dilê me her vekiriye. Me dest da wan dest jê kirin baweriya me bi zor têk birin. Me çi kir her bê feyde bû Wan her serê me jê kirin. Me çi kir her bê feyde bû Wan her bi erzê me leystin. Aklo babo akle dayim Hawar dikim gazî nayim Axlo bira axlê xwişkêm Kes bi hawara me ve nayim Gundmênê me pir bê bextem Gunehê wî bi kesî nayê Xweşk û biradan ber guêlayê Dijminê me pir kêrê te Ji mirovatiyê bê par mayê Me ser jê dike wey fenayê. Dayê dîsal me fermane Fermana 74ane Dijmin gelek bê wîjdane Êrîşanî ser êzdiyane Wek 1400 sal berê Dîsa êrîşanîn serê Şengal kirin gola xûnê Cardin vekirin devê bêrînê Şengal kirin gola xûnê Cardin vekirin devê bêrînê Axlo baba axlê dayê Hawar dikim gazî nayê Axlo bira axlê xwişkêm Kes bi hawara me ve nayê Dijminê me pir bê bext e Gunehê wî bi kesî nayê Xwişk û biradan ber guêlayê Dijminê me pir kêrê te Ji mirovatiyê bê par mayê Be ser jê dike wek berxayê. Şengal dîsa bû haware. Neyar weke gurê hare û xira kir gund û bajare û me ne ciye û me ne ware em derketine ser çiya û zarok maniştî bêr çiya ji bo cangoriyên xwe veşêrên dayka erd kolan bi destan. Keça xwe avêtin çiya ji bo nekevin destê hova. Ax lo baba ax lê dayê hawar dikim gazî nayê. Ax lo bira ax lê xwişkê kes bi hawara me ve nayê. Dijminê me pir bê bext e gunehê wî bi kesî nayê xwişk û biradan ber gulayê. Dijminê me pir kêrê te ji mirovatiyê bêpar mayê me ser jê dike wek berxayê. Hezar car mala te ava, hezar car mala te ava. Saat xweş be, saat xweş be. Yani rahmet lê be dîsa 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 em bîrbînin apê Egîd gotinek wî pir xweş hebû. Digot digot hinek kes rihê xwe mêjiyê xwe va ketine nava hunerê hinek jî hema hema sapoka va yani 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 sol û gora va ketine ketine nava rast yani niha mesela hinek kes strana çê dikin çê dikin stran devê xwe va çê dikin hinek jî rihê xwe va rihê xwe va mêjiyê xwe va yani te em birin te em birin wan rojana Rastî De tu zanî de tu zanî wan rojana faturayê giran serê me gişka derketin tu zanî da. Loma bira kes nebêje Şengal tenê birîna Êzdîxanê tenê birîna hemî Kurd hemî Kurda ev ew Şengal birîn birîna Kurdistanê ye Şengal rihê Kurdistanê ye Şengal rihê Kurdistanê ye ez her du bêjim. Vêca ew Roja êrîşa ku kareseta li ser Şengalê taybet ser Kurdistanê tevî lê taybet ser Şengalê zêde miletê bêjim civaka Êzdî êşandin. Ew roj vêca bi wê minasebetê em wî şerê ku qirêj wê êrîşa qirêje gemar e ku ne weke şiklê mirova ku hate ser gelê Kurd û taybet Êzdîxanê em şermezar dikin wey nahlet li wan be ew ew tişt kirin. Nehlet tenê ne heyfa nehletê jî ro. Yani nehletê xerabtir tiştek heye se bêje. Yani. İbrahim ez bawerim bawerim Çiqas ez vê stranê distrêm hestê min gel ma yanî têne xwar. Ez çûm. Ez çûm yani wexta tu stray ez çûm şeref. İbrahim got ba te ez bawerim inşaatçî dixebitin ne marangoz sa teq û req çi çi problem e? Ez nimca deng dernexim hema pişkî der derdixim. Yani tu nikarî çavê xwe zûrkî carekî sa. Baba tirsa berê ji tune. Yan kes te gudar nake yani kimse takmıyor. He? Belê belê. Kerem ki em strana te dawiyê jî eger Xalit Begê ji virî xwestibûn tu bikaribî. Ez vê kilama rehmetî kekê Xalit Begê Cibirî bêjim ji bona kekê Sedreddîn re her selam û rêz. Mevê Mistefa Kemal divê Xalit Begê Cibirî Hela were ez bidim te mal û pere. Hey mal xerab gelo qebûl ke qanûna îsir zavala le Lolê mirê more sedekim reîsê alaya Kurdane Merdî Xalid Begê ji birî got Kemal çûnda here Wele soxiniya me mirine min çi kirî ji mal û perane. Mal xerab ez te re son bikim soxiniya me mirine. Ez tu carî nabim reîsê alaya Kurdane. Wele miletê Kurd bi xebera min nake. Ez tu carî qebûl nakim gelo vê qanûna Medî Xalid Begê Zilcibirî Zivirî ser Şêx Elve Şêx Elazê Deşta Mûşê Divê hemal xirab ne tu alimî ka fitwakî bimîne ji min û ji vê gotina Medî Mistefa Kemal divê were ez bidim te mal û perane. Divê ji bona mezhebê xwe bike qanûna Îsveca gol alemane. Ez te ra son bikim soxiniya me mirine ez tevî Mahmûdê xwe werim perînê. Ez tu carî qebûl nakim qanûna Îsveca gol alemane. Ax emîrê min tev dinyayê tev dinyayê. Divê mîrê min nebe Kemal ji dîme geriyaye. Me dîl derê Mahmud Begê min sekinî du hev cendirme sê hev zevkiyane. Bi destê kalê Nûranî girtin rakirin ji nava yatax û nivînaye. Gedîno destê wî darê kelepçeyê dixistin nava leperê wî danivê sivingê nava girtiya û bendiyaye. Me dît temamê Tirka disekinin destê xwe lê dixistin digotin hê riva axayê Kurda ye. Me dît temamê Kurmanca digirin digot hûn nizanin teze xwelî bo li serê me Kurda ye. Siheta te xweş, tu her hebî. Tu her hebî. Ez bawerim ez bawerim ez bawerim em hatin dawiya dîsa dîsa bernameyek xaş bû ne xaş bû ez bawerim kê me temaşe kir gelek memnûn man. Bedîl dibêje ez te nas nakim tu ji qedirgiranî keko her bijî têlefona min cem mamoste Serhed yani bo min dibêje heye yani yani anladın sen onu dibêje yani yani dibêje telefona min hil min ra bike tekiliyê de. Ser çava ser çava. Yani eger te 15 euro heqê telefonê de ez ê te dim telefona. Ser çava ez ê ne 15 ez ê 20. Se belaş tune çima ez posteciyê we me yani. Ez ê 20 15. Kekê Kahraman Oğuz dibêje bi Xwedê hûn hersê jî kezeb şewatê Kurd in saeta we xweş bi lê tiştekî bala kesa nekişand. Ez nexweş bim jî yanê mutlaq stran dibêjim bernama xwe de îro evan evan her du dengxweşa evan her du. Bilbilên Kurd û Kurdistanê ez lal lal kirim xwe re tenê min devê xwe vekir wan mêze kir. Zor spas. Hûn ser serê min hatibin. Hûn ser çavê min hatibin. Ceza İbrahim xelas nebû em ê paşê ceza wî em ê paşê Ez em ê paşê müebbet müebbet cezayê xwe bi kulamkî dila biqedînim bira ew jî ji miletê me re here. Baş em ê kilama te ve biqedînin. Ez bêjim heya meha neha yanî meha tebaxê komplet em navberekî didin weşana Berbang TV. Roja yekşemê bernama kewneşopiyê me ve em vê sezonê da didin. Sezona nû sezona ku were em bêjin meha neha yekê wê ve bi weşana Berbang TV yê dîsa bi xurt bi kalîte têr û tijî yê dest pê bike. Aha hunermendên giranbiha em nav de dijbêrin tînin yanê bira temaşevanên me zanibin. Heyanî em baş lê nas nekin em hema wisa xwe re bira bê yek bistirê here ewa karê karê Berbang TV taybet jî karê bernama destûr nîne. Em hunermendek tînin dikin mêvan jî ne tenê hunermend hemî bernamê me da em bêjin profesyonelî afîşên wan, jenerîkê wan, her tiştê wan em hazir dikin û awayekî bi hurmet em tînin ser ekranê hember temaşevanên xwe û ça dibêje em naxwazin mêvanê xwe jî bêqedir bikin her wext ciyê wan ser serê me em bejna xwe ber mêvanê xwe jî ber temaşevanê xwe jî ditewînin em bêjin Heya êdî ez nebêjim heya bernamekî din, heya sezona din bimînin xêr û xaşiyê de xwe peşk û nezerê biparêzin. Em hêvîdar in hûn me tenê nehêlin sezona nû de em tevhev bi hêz û qewet dest pê bikin. Vê varê bernamek rast jî gelek xaş bû, gelek têr jî bû. Ez hêvîdar im evan evan mêvanana jî yanî pardon evan hunermendên beşdar bûne mêvan bûne ewana jî paşê jî me tenê nehêlin bibin mêvanên me her wext. Bedîl can gotina te dawiyê hey kerem ki bêje. Belê ez jî serkeftinê ji bernama te re dixwazim bernama destûr rastî jî weke çawa te jî anî ziman tu hunermend, dengbêj, stranbêjê bijare tînî bernameyê em gelekî wextê me çêdibe em lê temaşe dikin. Kêfxweş dibin tiştekî hunereke straneke kilameke ku me guhdar nekiribe derekê de me guhdar nekiribe di vir de bi xêra we em guhdar dikin. Ez spasiya we dikim bername we gelek xweş derbas dibe û ya Berbang TV spasiya wan dikin ku xizmeta çand û hunera gelê Kurd dike. Silaveke taybet jî ji bo hemû temaşevanên ku me temaşe kirin silav û rêzê min ji bo teva eger me daxwazeke wan neanîbe cî jî bira bibûrînin hûn zanin hinek pîvan û wextê bernama hene wextê bernameyê we xilas bû. Lê bernameyê dinê înşallah yanî em hê em ser kok û qeweta xwe ne. Wextê em wene bernama çi daxwazê we hebin kerem bikin ji me re hûn karin pêşî de jî binivîsînin ji bo ku em ji bo we heget bernameyê me de wanê we tune bin jî em amade bikin ew ew îmkan jî delfet jî hene. Weke min got silav û rêz yê ku me temaşe kirin ji bo teva û yê ku pişt re jî berî sibê du siba meheke din saleke din jî vê bernameyê temaşe bike silav û rêzê min ji bo we teva bimînin nava xweşiyê de û bimînin nava yekîtiyê de. Bimînin nava yekîtiyê de her bijî. Lê ez tiştek lê ez tiştekî bêjim ez ê ez ê cardin te û İbrahim we naynim we naynim arekî. Yani yani ez ê yekî tekî bînim yekî ker bidim kêleka te İbrahim kî bînim yekî kor bidim kêleka sebra. Ez bînim we her da bînim ciyekî ez xwe ra wek wek ev xwe devê xwe vekim we mêzekim. Ew ya yani boyê gelê Kurd em yekîtiyê dil û can dixwazin lê bo we êdî yekîtiyê tune be. Hûn bîra bikin wê. İbrahim Kerem ki hem gotinê xwe hem strana xwe dawiyê em wisa jî xelas bikin. Ez selam û hurmetê xwe ji te re jî ji kekê Bedrî re jî. Herçê ser ekranê em guhdarî kirin ez selam û rêzê xwe ji hemiya re dişînim gi bimînin bi xêr. Bi xêr bernameyekî dinê de dîsa em înşallah her zaman li cem hev in. Em yek in. Qe zêde û kêmê me tune ne em gi birê hev in. Zînkê derengî ketin bibaxşînin min gegê Bedrî hûn tenê hiştin. Biravayî jî ceza ji min re be ez vê strana xwe dawiyê bêjim gi bimînin bi xêr. Kerem. Heqê xwe jî helal kin. Vay. Kabse, kabse gelo wê dunê me bidin cîkê em heqê xwe ça em ê hev helal kin. Ya wele dünya viyalê em jê hazir dünya viyalê ji xwedê bizane. Dünya vî alî ez û bedîl em niha ciyekî ne. Eger wî alî ji me bidin qoyişekî me bidin ciyekî baş. İbrahim em ê em ê te re daxwaz bişînin tu ê werî. Ya sta. Tabii ne Bike. Bizi daha camêre bûne yekî pir îbabet yek jî em war sûrekî He, bêjim. Min got mêzek gar tiştekî ça bala wê kişandî dibêje birê derwêş te îro serê xwe xayî kir. Yani te îro xwe rê bir. Kerem kerem İbrahim kerem ki. Kerem kem strana te dawiyê gudar bikin. Were heyle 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 Wê delêlê me hovê sebeya min ê xezalik rakirî ji gaza Mêrdînê gelo ji hafê bêderê deverê xezala min ketî çay sipanê pişta xezala min ketî elemderê Mal xerabê dêrûsê gunda dezê nexweş em dimirin gona te nazikê te nazelînê te wez mirê. Debira ji xêra hemîrê mirazare tu bike mala bavê min biya. Min ê ramîsanekî li dev û lêvê şekirî ya naxê Wehmedê Tetê hakimê şemê erebî kerem kira. Debira zê çend saleka bi bama girtike ji girtikê taşxana sivîlê. Were can heca en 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 Ah can can heca en can heca en gelo enezme û erime egidî Wê delele mihobê sebeya min ê xezalik rakirî Ji parsîna jêrî ji parsîna jorîn gelo ji cotê qesdera Bi bala xwe bidî ji gundê me derketî komê xanima refê van esmera Hela bala xwe bidî li ber ziravan dêre çîta mêzerê jina çepil dirêja Nawele gelo vê esmengê ji xwe re li nav qendîla Hela bala xwe bidê min huba dilê min tu li pêşikê bi zirav fenanê hubrê qelema Mal xerab û tu sêr bike gelo li kusila nawela li qaşê kemira Taxima sing û berê min huba min fenanê sêvekî sêvê xelatê Fenanê porteqalê dêrtiyolê fenanê hêcirê têrsusê fenanê hurmikî Bexdayê Mal xerab û meriv jê tê nebe dijê va xwe da bigerîne tek û tek û bavê zerfa. Meriv bijîne nava tabûr û bêlikê van eskera. Were can heja ên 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 wan. Ax can heja ên gelo nezmirî me gidî. Saeta te xweş be. Min taybet min taybet dane de ez dixwazim te re tiştekî bêjim. Yani me gava din jî got me gava din jî got rast yani rihê nemir Şakiro. ketî bedena te û Necmetîn. Lê hêvî ki min we her diye heye, hêvî ki min we her diye heye. Kînga kî we, kînga kî we taybet miqamê ser miqamê Nemir Şakiro we strana Dewrêşê Evdî got, ez hînga dibêjim êdî Şakiro nemirî yanî. Yani mesela mesela niha ewka muzîkal da ez bêjim Xadê saet qewetê bidê dengbêj kekê Zihar mamoste Zihar miqamê beyat em bêjin ewka strana Dewrêşê Evdî gelek xweş got. Yani mesela min çiqas herema ewka bihîstî wek wî tam cî da lib lib min nebîstî min nebîstî yanî belkî masiya min e. Lê miqamê Nemir Şakiro yanî carna hinekê me dibêjin ya stranê Kurdî de taybet dengbêjî de ew tune saba meqamê saba meqamê erebayî jî de. Debra wir gudar bikin bêjin ka saba çawa ye û ça tê xandinê Şakiro strana Dewrêşê Evdî bi çi awayî hanî ziman yanî ew şerekî Dewrêşê Evdî meşandî wê meydanê bi şeref xwe re tu dijî yanî diherî dikevî dikevî navbera wan dikevî nav nav lingê hespê wan de dihincirî yanî eger we wa strana eynî ser wî meqamî got se em ê bi hev re bêjin şikir şakiro heyatê sax û nemirî. Ez ê ji vê sozê bidim te zaten ez wê kolamê dibêjim îcar di bernama kî te ya din de ez ê wê stranê ji te re bêjim. Min gotiye yekî ker yan jî yekî kor ez ê bidim kêleka te bira xwe rûnê. Deware kêfa te çi dixwaze? Ez ê niha ez ê niha mêzekim yanê yek te re yekî ker bedîl re yekî kor yan jî te re yekî kor we naynim ba hev. Ê na na tu dîsa me her de bînî yek yek hebê din ê ji bînî Na na bira wê çaxê ez dibim ker kor yanê. Na xwedê neke xwedê neke baş tac. Xwe baş binêrin, xwe peşk û nezerê biparêzin, bimînin nava xêr û xweşiyê de. Kê me temaşe kir em wan re spas dikin. Heya bernameyek din hûn ser serê min, ser çavê min hatibin. Xwe peşk û nezerê biparêzin.